Veli binaran ji Pêkînana Komîsyonê li Parlemana Tirkiye bu çareseriya Pirsa Kurdan ev xwe jî bêguman pêvajoyê xisket qonaxeke nû daweke çavdêr dibêjin. Êdî bu cara yekeme Parlemana Tirkiye li ser Pirsa Kurdan Komîsyonekê ava dike. Elbette Pirsa Kurdan çi qas pirseke siyasî, kilturî, çandî nasname be di heman demda pirseke yasayî ji ber ku li gor rê rêbazên destûrî yasayeke pirsgirêke bête çareserkirin êdî girantiye wê çareser be di kûka xwe da. Mêvanekî mê hêjaye Birês Mesûd Ozer. او پارێزەر و çavdêrî siyasî li Enqere gelmeye. Birês Mesûd demata baş be. Êdî bi hikmê wê hûn parêzerin jî kemî zêdetir behsê rehendê yasayî bikin. Tu zanî jî karê parlemanî derkirina yasayan û çavdêrîkirina çavatiya cêbêjîkirina yasayan e. Ev komisyona gelo biyate wê çi bike? Aya devî çerçiveyê da wê bike bes mijar çekdanîn be wan pêtir di hewl nede. O giringiya Pêkînana vê komisyonê jî bû Pirsa Kurdan. Beni yani burası komisyon geleki giringe le halo ve ku mutfağa yani ve hazırıya xwarne ve ki peştre ve hazırıya kanuna bejü ve ki geleki hazırıya destura bin genci peşeroje le ve parlamento re beje mesela yego bencu yek parlamenter ve gavedue komisyonu de tane ve hazırıya amadekari bu kanunan verin guhartin kakijan kanun hakka derkevin jber ve peşniyariş parlamento re bejin parlamento jî 301 parlamenter eger go kabul bikin ve kanun derkevî ji ber wê ki weke ku mutfak em karin bibînin. Belê. Ev yek. Dua ji bo Kurda ji bo pirsgirêka Kurda ji bo ev mesele çareser bê yani tenê ev mesele mirovê got dev jê berdin silahê xwe dev jê berdin wê çawa daxilê siyaseta Tirkiye bên ev yek ya dua weke ku zimanê Kurdî wê çawa ji bo zimanê perwerdeyî ji bo pêşerojê wê çawa çi ev gelekî giringe ya belki zêdetir herî mühim destûra bingehîn de hin guhertin divê werin kirin ji ber ku Kurd xwexweyî welat bibînin destûra bingehîn de çar xelî gelekî girîng hene werin nivîsan û werne guhertin di ev komisyon hemû tev de wê amadekarî bike wê pêşniyarî parlamento re bêje parlamento jî wê hebûna zimanê Kurd û hebûna Kurda wî misoger bike wê weke ku garantiyekî bidne Kurda da ev pirsgirêk jî çareser bibe yani ji serî em bêjin heta qiyamete ev pirsgirêk çareser bibe ya herî mühim devleta Türkiye yani destûr werê guhertin destûra bingehîn de werê nivîsandin xale yekem bêje destûra bingehîn devleta Türkiye sazî û kural û kaide Türkiye devleta Türkiye ya Tirka û Kurda ye xale yekem ya gehlekî girîng ya di dua zimanê Kurdî bibe zimanê fermî ya sisiya destûra bingehîn xale çilû di duan de dwir perwerde zimanê Tirkî tenê ew tê qebûl kirin divê ew werê guhertin zimanê Kurdî bê zimanê perwerdê ya çare jî xala 66 de dulwur de dibêje herkes Tirke divê ew madde sedî sed werê guhertin ji ber ku gelek jare beriname gotiye em hemwelatiyê Tirkiye ne lê em Kurdin em her du nasnamê xwe jî pê serbilindin divê ew werê sererast kirin. Belê. Kewata Birês Ozer yani weke te gotî ev komisyona wê karê yani yevekirî be yani wê karê bi berdewam bê ew cihê serincê jî bara pitirê aliyên siyasî di nava komisyonê de cih digirin. O tu zanî jî İttifaka Cumhur jî piştgiriyê dide vê komisyonê kewata her biryareke li komisyonê derdiçe di nava Parlemana Tirkiyeyê dibe pisanahî bêde derbas kirin ne wisa? Tabii elbet yani daxwaza ve ji ber ku ev pêncî û yek mirovê got komisyonê de parlamenterê got cih digirin pisporê vî karî ne yani yan xwe Kurd an jî pirsgirêka Kurd ve emrî wat ber wî işî debûriye gelekî pisporê vê meselê ne ji ber wê çendê ev pisporê vê meselê mutfaqê de got karê xwe dikin em bêjin komisyonê de cih digirin pêşniyarî ve gelekî giringin ji ber wê çendê ez wekî vê komisyonê gelekî giring gelekî mühim dibînim ji bo pirsgirêka Kurd daxwazên Kurda werne cih ez vê komisyonê gelekî giring bînim. Belê li bîrateyê bu 2013 jî civatek meclisek herçabeya aqilmendan li Tirkiye hatibû dirûstkirin ji bo vê pêvajoya hunermend akademîsyen kesên pisporên mîna we têda bejdar bûn. Gelo di çerçevê vê komisyonê da wê pirs bi kesatî û şehrezayên mîna we bêkirin ku çawa roj bête şupandin? Yani hekka bipirsin rastî pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka duhu îro yani yan ne di sê sala ye ev pirsgirêk li Tirkiye zêdetir nêzîkî 100 sala yani avakirina Cumhuriyetê de komarê de heta îro ev pirsgirêk mixabin berdewam e ji ber wê yekê divê milat hinekî sabir be hinekî
عجله نکن جبر و چنده جی حقه یعنی او پنجی یک کس شخوا پسپوری بیشونه شخوا مسئله گلک باش سانن لیبه که دینج حقه پرسا بکن یعنی چند مروی عقلمتی شهرازی پروفسور اکادمیسyen bank بکن bankin و دعوت بکن بجن گلو جبوی ام مسئله دنیای ده بجن انگلترا اسپانیا اندونزیا گلک ولاتین ده افرسکری چاو چاره سر بونه فکر اف اکادمیسyen گود وی کاری ده شغلی فکر واجب استنن جبروی چنده komisyon براستی گلکی مهمه یعنی کاری که گلکی مهم و بینجه اسوید که انشالله رول خو بلیز ادوی باوری دمه کواتا تا گو حتی رجا قیامتی دی اف پرسا کردان لترکیه دبدوی چارچویدا چاره سر بات و کو اکادمیسyenek و کو چاودرکی سیاسی گلو اوان ها دمشه د چارچوبه داخوانین برپسین ترکیه دا بعد چارچوبه اوا سر عددات تدیتن فعلا اراده کبویه کو پرسد کوکا خدا حتی قیامتی چاره سر به yani ez bawer dikim hêvî dikim ku ev şert û mercê vê gavê em tê de gelekî xweşin hêjan e wek çi nijadperestê Tirkiye Birêz Devlet Bahçelî û em bêjin MHP gelekî mesele berena hewa behsa 2013 û 15 kir wî wextî gelekî dijî vê meselê bû lê ev nehdeh salê dawî yê gelekî mesele êş û elem û pirsgirêk jî çêbûn lê dîsa jî Kurda serê xwe netawand û hêvî yani hêviyê xwe qut nekirin ji ber wê çendî dawiya dawî Tirka jî devleta Tirkiye niha vê gavê Tirkiye birêve dibin fêm kirin got kuştinê bilêdanê girtinê ev mesele çareser nabe Kurd serê xwe natewînin ji ber wê çendî ya baş ya mühim e ku vê meselê vê pirsgirêkê ji binî de yani ji binecihê ve vê meselê pirsgirêkê hal bikin ji ber wê divê xebatê wa weke ku yani Immanuel Kant filozofekî Almanî bû berîna 203 sala wî digot di cureyê aştiyê hene aştiye negatif aştiye pozitif aştiye negatif şer sekinandin an jî çek danîn aştiyeke negatif gelekî mühim e giring e lê ji ber ku aştiye pozitif çêbe yani carek dî serê Kurdara şer derbas nebe çek derbas nebe divê tedbîr weristandin komisyon jî wê rolê bileyze yani yê gun hatu birêve dibin divê guhdarê xwe aştiye pozitif bin heta qiyamete bixwazin eger ku em ji dil şkezevê dixwazin Tirk û Kurd bi hev re bijîn mademin o divê tedbîr weristandin ji ber ku dilê Kurdan jî rehet be dilê Kurda xweş be بله بريس مسعود البته می بحثی گرتین سیاسی بکن به هزاران گرتین سیاسی نه حتی لوان روجان هن گرتی هاتنه سربست هاتنه بردان دماچوی گرتیگه هات که گرتین گنج بون ها پیر بویه پرویس بی بویه یا نمایه 31-32 سالان دزجنه دا بویه که واتا گلو دوی چارچوی دا تایبتی جی کتب خوشی پارێزەر صلاح الدین دەمیرتاشی بەحساوی جی تێکردن که واتا اف همو گرتین سیاسی گلو سربست بینه بردان بوان دی چی بگوتین گلو ده tiştî gelekî girîken e serê ewil divê pirsgirêka Kurd daxwazên Kurdan qanûnan de zagona bingehîn de werê cihcêkirin yani divê werin daxwazê wa çi min we necih piştre piştî ku ev pêvajob silametî rehetî înşallah xilas bû yani jê hata dawiya wê dawî divê ev fûkê giştî derkeve ji ber çi ji ber rastî gelek mirov hene hem em bêjin serê çiyê hene hem hefsa de hene hem çûna gelek mirovê Kurd zana gelek jî de zêrek jî çûna Ewropa gelek mirov hene ji ber wê çend divê devleta Tirkiye va camêre va ensana hemû tev de daxil bike bînê Tirkiye ji ber ku em mesele tamamen hal bibe Birêz Selahattin Demirtaş karin edwê bawer dime û ev mesele jî tê gotin mehêviye demildest zû bi zû ew werê berdan ji ber çi ji ber ku rastî Çarê Qasîmê 2016 de wextê hatî girtin ez çûme serdanê got başkan tu çawa dibînî got ez negirtîme ez rehînekek siyasî me yani siyasetê ev biryar daye wextê got Tirkiyeyê siyaset saziyên siyasetî an jî şert û mercê siyasî pêk werin wî wextî wê me berdin yani ne hakim ez girtime siyasetê ez girtime rojek wextê got ew roj were jî wê ez ê werime berdem ew Birêz Demirtaş jî di wê baweriyê de bû ji ber wê çendê ez bawer dikim şert û mercê vê gavê em pê ve em tê dene yani yekê cotmeyê 2024 heta îro nêzîkê nehdehê ve got em vê gavê tê de dimeşînin şert û mercê Tirkiye siyaseta Tirkiye ya Kurda ez bawer dikim texmîn dikim ji bo berdana Birêz Demirtaş
gelek heysane. Jiber ku brasti Brez Demirtaş tı suç ne kiriye. Yani se biryari davdiya mafya mirovani Avrupa hene. Yani 20 Kasım 2018 22 Aralık 2020 و هری داوی 8 تموز 2025 جی سه جاره دادگاه مافی مروانی اروپا گفت گرفتن بر صلاحالدین دمیرتاش گرفتن ویا اول 4 قاسم 2016 انده و پشتی 18 ایلون 2020 انده همو تبدیجی نه حقوقی سیاسیه جبروی چند ادبی باوری دمه و واروجه انشالله هیوا تباقی ده تی گفتن انشالله بر دمیرتاش و فرموله کی ببینه و بردن. بله رئیس مسعود اوزر پارێزەر و چاودێری سیاسی لە ئەنقەرە گەلێک سوپاس کەک مەسعود.